Dîtina taybetî em şên bêjîn sînaryoyeke di navbera PYD û dewletê de hatiye rêkxistin. Axiftina te sebaretî vê çendê? Yanî ewa tiştek ewa tişkî din e. Bes mesele bê aramî tune û asayîş li li Rojava nîne tersî wê ye. Ez bawer dikim asayîşa li Rojava ke heye tev hemî şertê ke Sûrî de heye wek asayîşa gelek dewletê dinyayê jî belkî bêtir e. Baş e hiç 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 cure şanogeriyek belê doktor hiç cure şanogeriyek mesrehiyek heye di navbera PYD û dewletê de? Zanê xwe bidî delal li serê kaniyê şer çêbûbû 16 hevalê me şehîd ketin 70 heb belkî DAIŞ 80 heb hatibû kuştin çar roja çar şeva bi hemû sîlehê giran şer dewam dikir geleka digo mesrehiyê her çîrokê hanê me jê têr xwarine. Gelek spas. Tune mewqif helwest pir pir aşkere ye. Helwest ji werê eşkeratir nabe yanî. Heger me piçekî sis kiribaya rejîmê wê sindoq daniya û gelek heta ê van hizbana jî ew ê ji wê biçiyana seçima. Ji ber gelek ji wana memûr in. Heger neçin seçimaya wê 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 meaşê wan qut kin. Tenê ew mesûliyeta hanê tev demê peyegê asayîşê wana ev ev helwest rakin ser xwe ji bo ke karib wan mileta jî xelas ke karib bihêlê seçim çênebin, karib bihêlê întixabat çênebin. Belê doktor. Sindoq dayana. Gelek spas. Asayîşê wana nehişt sindoq dînin. Belê gelek spas bo Doktor Nasir Hecî Mensûr endamê Rêveberaya Hevdem li Qamişlo gelek spas bo ronkirinên hewa her westa bîneran her sebaretî hilbijartinên evro yên serokatiyê li Sûriye digel me de berêz Hozan Efrînî rojnamevan bixêr bihê kak Hozan wekî rojnamevanek wekî em dizanî ku êkiş lanê çavdêrên ser hemî hilbijartinekê çavdêriya rojnamevanî ye. Wekî rojnamevanek hewa birêveçûna proseya hilbijartinan li Sûriye ev roke çawa dît? Serî de ji bo şehîdbûna Şêxê Şehîdan Şêx Meşûq Xeznewî û şehîdên me yê Rojavayê Kurdistanê û tevayî Kurdistan bi bîr tînin rêz û silavê me. Ji bo pirsa we jî derbarê ev rewşa niha îro hilbijardin derbas bûn li Sûriyê. Bi rastî hemû kes jî dizane yanî hilbijardin Ew wekû bi wateyê hilbijartin nebû yanî ewa wekû sîneryoyek ji xwe re temenê desthilatê xwe dirêj kir û eger ew hilbijartin yanî sandoq hebin nebin Beşar Esed her berdewam e. Eger yanî xelk deng bidê deng nedê wek hev e. Çimkî di hemû salê xwe de ew jî û bavê xwe jî her we bûn yanî hemû sîstem rejîmên dîktator yên dinyayê û bi taybet yên ereba her wisa ne. Yani tu deng bidê nedê her ewe yekê derkevê yani. Ji ber wê eva jî wekû ji bo rewabûnek, şer'iyetek ji xwe re çêkir, ji desthilata xwe re. İşte em bêjin her kesî got wê bikevê wekû Qezafî wanê din ew jî wî jî digot na hetanî hilbijartinê ez dest ji bernadim hilbijartin wê biryar bidê. Ewa sê sal têper bû. Hilbijardin hat, hilbijardin jî dîsa bi xwe bi xwe yanî. Baş e gelek baş e. Her li ser axaftina te boçî Sûrî amaje pendê kiriye ku ev hilbijartine di navbera Beşar û Beşar de ye. Me digel hindê da ku du navê dî hene beramberî Beşar Esed hatîne xward hilbijartin. Rastî jî we ye. Zanî çi niha em bêjin sê du kes li hember wî ne ji bo hilbijardina xwe navê xwe kirine jî û lîsteyê em bêjin bibin serokê Sûriyê. Her her du kesê din jî pesnê Beşar didin. Dibêjin Beşar baş e, Beşar waye, Beşar waye ke wete tu çi, tu çawa derketî li hember wî yanê. Yanî ji bo jî eva sîneryoyekî pir bi aşkere ye û ji xwe re pêkenî nike. Ji ber wê yekî jî eva ez dibêjim yani tiştê ku Fransa gotî waye yanî bi xwe Beşar û Beşar e. Ê din jê Beşar in ew jê Beşar e. Yanî ji bo wê jî dawiyê eger yekî ji wan jî derkeve Her ê Beşar e û dernekeve jî Beşar derdikeve her Beşar e yanî. Gelek baş e. Ji layanê kurdî ve beriya niha jî me gelek amaje pê daye ku kurdan ev hilbijartine boykot kirîne. Hemî layanên kurdî ve ev hilbijartine boykot kirîne. Di ser hindê jî re ê ku du tometbar dikin pêş hendê her yê ku yê dî tometbar dike ku harîkariya dewletê dikin. Yanî di rastî de ez dikarim bêjim niha Tawanbarkirina hevdu jî ez dibêjim di vê demê de gerek nake ji ber ku çima? Ji ber ku yanî kes nikare bi Beşar bê alîkar, kes nikare bê Beşar bi ser xîne. Beşar xwe bi xwe ser dixîne. Ji ber ku Beşar bi xwe niha meydana Sûriyê di destî wî de mayiye. Yani em bêjin opozîsyon bi xwe bi xwe bi hev ketiye. Opozîsyon Kurd kirî neyarê xwe. Em bêjin di wir de. Beşar tenê mayî Beşar jî bûye xwe kirî yanî mêrê sahê û di saha de karî xwe dike yanî. Gelek baş e. Ji bi wê jî yanî ez dibêjim aliyê Kurdî gerek nakin yanî hevdu tawanbar bikin ji ber ku Beşar kes nikanê Beşar bi ser xîne. Beşar bi xwe biryara xwe û dewleta wî ye dîktatoriyetê bi ser dixîne. Belê. Kak Hozan sebaretî nehêlana Beşar Esedî cenabê te amaje pindê kir ku opozîsyon Kurd kirîne dijminê xwe, Kurd êk du tometbar dikin, opozîsyon di nav xwe de ne yek e. Eger Beşar Esed li Sûriya nemînît, sînaryoyeka dîriş wicûdê, eger nemînît cêgir dê kî bî, dê kî Sûriya birêve bit? Eger hîç layanek digel yê dî naguncî di welatî de. Ez dibêjim yanî bi nirîna min niha mesela Beşar Esed yanî li gel opozîsyon jî çi ferqê xwe ji me Kurda re tune. Bele. Niha ji bo Kurda kî dibê serok bila bibê. Yê Kurda yê girîng çi ye? Yanî mafê xwe ye. Mafê xwe ye li ew serokê ke bê çi li opozîsyon bê çi li êdin bê bi rastî bi rastî bi mafê gelê Kurd qebûl bike. Lê lê mixabin heya niha ne opozîsyon û ne jî rejîm bi derheqê mafê gelê Kurd tiştek nekirine yanî wek ku hebin yanî. Baş e kak Hozan niha Sûriya de boşayeke emnî heye. Kuştin berdewam e, qetlûamkirina xelkê berdewam e bi Kurd û bi Ereb û bi hemû pêkhateyên Sûriya ve. Lê rastiyeke heye Sûriya nûke xudan serokê xwe ye. Eger ne şer'î jî bîtin, kesek hey welatî birêve dibet û çêtin hêzên çekdar di welatî da birêve bibet. Eger Beşar Esed nemînê tu bi vê rewşa opozîsyon û Kurd tê de niha di Sûriya de nabîte boşayiyeka siyasî jî û ya emnî jî? Bêguman, bêguman niha ciyî gi tê de Beşar jî nîne lê binere wekû Idlib ya Dêrezûr hinek ciyî gi tê de opozîsyon bi xwe bi xwe ye. Hevdu xiş dikin, hevdu dikujin, hevdu talan dikin, hevdu serê hev dibirin, hev bi xwe bi xwe yanî. Cebhet Nasr û DAIŞ nimûneyê herî mezin yek bûn, her du jî El Qaîdê ne, niha serê hev dibirin. Ji bo wê yanî Beşar Esed yanî mandina wî û nemandina wî ew ji bo wan e. Yanî niha em bêjin Beşar bê an Cerba bê. Kî bibe serokê Sûriyê wê her bi wê rengî bê. Yanî Cerba li Beşar ne baştir e. Beşar ne baştir e. Hemû wekû hev in. Ji bo wê jî ew valatiyê ke were çêkirin, tiştê herî girîng çi ye? Tiştê herî girîng Kurd mafê xwe niha piranî standine. Kurd navçeya xwe diparêzin. Yanî di vê hilbijartinê de ez nimûne bêjim, ne li Efrîn û ne li Kobanî û ne li Dêrikê û ne li Amûdê û ne li Serêkaniyê li navçeyên bi temamî rêveberiya xweserî desthilata tê de, Sandoqên wan tune bûn. Heta li Hesekê hinek sandoq ew kirin, we jî niha wekû belkî ew bê yanê wekû sînerû bê, ne sîneryo bi rastî. Niha YPG li beramberî rejîmê Sûriyê hêzek e. Rast e niha hinek hene dibêjin ma rejîm debabê xwe hene, teyarê xwe hene. Ema rejîm Kurdan nake neyarê xwe wekû Ereba bike neyarê xwe. Çima? Yek Kurd daxwaza kursiyê Beşar nake. Daxwaza mafê xwe dike li çarçovê Rojavayê Kurdistanê. Yê dudiyê Kurd yanî demê ku tiştek bi serî Kurda bêt mesela netewî tê hesêbkirin. Yanî dinya alem wê mudexele bike ji ber ku mesela dibe mesela netewî. Ji mesela din cudatir dibe. Ê niha Beşar û Erebo herduk Ereb in. Herduk daxwaza kursiyê dikin. Li ser kursiyê desthilatê wan sîrahê wan e. Gelek baş e kak Gozan. Sebaretî ku herdu daxwaza kursiyê dikin Her kesek ji wana jî kursiyê bi dest ve bînîtin Kurda hilbijartinên boykot kirîn. Anku Kurda ne pişta vî girtiye û ne pişta yê dî girtiye. Di vê rewşê de hikûmeta Sûriya piştî hilbijartinan texmîna hewe çi ye wekî me berî nûke ev pirsyare ji Doktor Nasirê jî kirî. Dê hikûmeta Sûriya pêngavê tê çi bin beramber Kurda? Bi rastî ez jî ji şofîniyeta hikûmeta Sûriyê û şofîniyeta ew fikrê ku pê dimeşin yanê tê ku heta niha bi rastî Nêzîkbûna wan ji miletê Kurd re, ji miletê din re, heta miletên din ê bindest re li Sûriyê heta niha yanî eger opozîsyon jî bi vê rengî kirî wan jî bi we rengî ne. Yanî rejîm jî her xerabtir dike û ez dikarim bêjim bandora ew ê jî li ser nemayî ê opozîsyonê li ser milet nemayî û bandora Beşar jî nemayî di esas de. Niha hin niha tu dibînê miletê Sûrî ê ku xwepêşandan dikirin li şûnên xwepêşandan Îro cihî dengdanê çi ne yanî dibazin deng didin Beşar. Çima? Ji ber ku êdî bêomid maye. Yanî miletê Sûrî bi giştî cigel Kurd. Bê umîd mayî. Ema eger ê Kurda jî ne ji bo meseleyê xweseriya demokratîk ba û ne jî hêza YPG'ê ba, rewşa Kurda wê ji wan xerabtir biba. Yanî îro Humus em bêjin kete destê rejîmê, opozîsyon bi xwe daye. Çima? Nikane îdare bike. Ê Heleb yekê niha hazir dikin Heleb jî bidin rejîmê. Çima? Opozîsyon nikane îdare bike, bi xwe xwe bi hev ketiye. Opozîsyon bi xwe xwe hevdu dikuje, nikane hevdu îdare bikin. Ji ber wê yekê naka çi kirin? Rê dan Beşar, şer'iyet dan Beşar. Ema ê Herêma Rojavayê Kurdistanê ne we ye. Herêma Rojavayê Kurdistanê Xweseriya Demokratîk hikûmeteke heye. Her çend çi xwe bibêjin PYD û nizam dikin mesela PYD û hizba ne we ye. Mesele li wir î ku mesele PYD pir bide pêş ew li dijî îrada gelê Kurd e. Çima? Ji ber ku PYD hizbik e. Eger PYD kêmaşîkî jî bike wekû hizbik dondir wê hikûmetî de. Çima çima nabêjin va hikûmeta hikûmetkî baş e anin şaş e. Çima behsê hikûmetê nakin Rojavayê Kurdistanê hikûmetek heye. Çima behsê nakin yanê. Çima behsî wezîra nakin, çima behsî em bêjin çûndina wezîra li dervayî Rojavayê Kurdistanê karê wan heye, dîplomasiyetê wan heye. Timî tînin dibêjin PDK Sûriye û PYD an PYD û filanî. Tiştekî we şaş e. Ez bi xwe şexsiyen wekû rojnamevan ez dibêjim ewanê ku wê meselê mijarê germ dikin ew li xizmetî rejîma Sûrî ne. Ew ne peyayê rejîm in ê ku dibêjin PYD û PDK û evano va tiştan tînin digirîn dikin meselê ew bi xwe bi rastî xizmetî rejîma Sûrî dikin û xizmetî şofiniyeta opozisyonê dikin ku bi rastî îro ji vir û hate dibê ku em vê bikin ew bikinê peyvekî xweş ku îro li Rojavayê Kurdistanê hikûmet çi ye, hikûmet çi dike, hikûmet çawa bê, çawa nêzîk milet bê, xizmetguzarî çi ye? Yanî ka çima vê tiştan nabêjin? Timî dibêjin PYD û PDKS. Yanî we mesela hizbî. Belê, mesela hikûmetê qebûl nakin. Ji dêrê meselê hizbî Rojava nûke di waqa hal de beşeke ji Sûriye û hilbijartinên serokatû Sûriye bêguman dê karîgerî hebîte li ser vê meseleyê. Û eger hat û rejêmê biryar da ku Kurda bikete dijminê xwe, rewşa Kurdan bê hîç pirsiyareke bi hemî layanên Kurdî ve dê têk çîtin. Ew wî di wî wextî de tu dibînî ku ev hikûmeta Rojava hatiye duristkirin bêyî vê tenahiyê pişê di xizmetê li xelkî biket? Ez bi wê bawerî de me piştî vê întîxabatê Beşar Beşar bi xwe her tim yekê bi serok wê zaçir. Ez dibêjim li Rojavayê Kurdistanê întîxabat dest pê dikin. Bele. Ême jî întîxabat dest pê dikin. Ew partiyê ku bi rastî dixwazin li hember PYD'ê yekê xwe bikin desthilat, bila werin sibe de, bila werin beşdar bin di întîxabata de bi hilbijartinê wekû çawa li vir çêbû, bi wê rengî deng milet sandoq wê wê çaxê biryar bidin. Wa çaxê yan bila nebêjin ne PYD ye ne hizbikî din e ne din ê din wa çaxê rejîma Sûriyê Bele. demê bibînê ino bi rastî Yekbûnekî çêbû û hikûmetekî kurdî bi dengê hemû aliya parlemanek çêbû. Rejîma Sûrî jî mecbûr e wa çaxê Kurda esas bigire û wê hikûmetê jî qebûl jî bike. Bêguman. Kak Hozan, Yekîtiya Ewropa bereya Nusreyê xistiye lîsta têrorê de. Evê çendê dê çend karîgerî, dê çend bandor li ser rewşa opozisyona Sûriyê hebî bi taybetî Îtîlafa Niştîmanî?